Şemme li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet 16 ye. Em bi nûçeyê vê dawiyê li gel we ne dem dem azadiya Rêber Apo ye. Berê gudanêja li Amed, Wan, Edene, Mêrsînê ji çar aliyan serdana nobetên edaletê hat kirin. Hat gotin tecrîd qet nayê qebûlkirin. Nobeta edaletê ya di çarçova kampanya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de bi pêşengiya TUAYDER'ê li Amed, Wan, Çukurova, bajarên Edene û Mersînê berdewam dike. Nobeta li Amedê di pêşengiya TUAYDER'ê de hate destpêkirin kete roja nehemîn çalakgeran pêşmalkên li ser tecrîd sûcê mirovahiyê ye dinivîse li xwe kirin. Hevserokên me TUAD Fedê Emîne Kaya û Kerem Can Polat piştgirî dan çalakiya nobetê. Dayika siyasetmedar Zekiye Îlbasan bi armanca piştevaniya bi dayikên di nobetê de ji navçeya Tetwana Bedlîsê çû Amedê. Endamên Delegasyona Jinan ya Navneteweyî jî serdana Nobeta Edaletê kir, şandeyê li vir daxuyanî da û got, Li dijî tecrîdê îşkenceyê û li vê derê me. Li Mêrsînê jî li avahiya TUAYDER'a Çukurova çalakî didome. Hacîre Çay li Girtîgeha Jinan ya Tarsusê dimîne, di grevê de ye. Peyam şand ji dayikên di nobetê de re û ew silav kirin. Nobet piştre bi stranên hunermenda Navenda Çanda Hunerê ya Nefel Şîrîn Kaya û kilamên dengbêj Ramazan Eren berdewam kir. Nobeta Edaletê ya li avahiya a Tuhaydera Edenê jî ev neh roj in didome. Partiyên siyasî û saziyên sivîl ên civakî yên li bajêr serdan kirin. Li Wanê jî Nobeta Edaletê ku Tuhayder û malbatên girtiyan daye destpêkirin di roja heştan de ye. Rêxistinên dem Partî yên navçeyên Tuşba û Seravê îro serdana nobetê kirin. Dîsa şêniyên taxên Abdurrahman Gazî û Altintepe û endamên Meclîsa Dayikên Aştiyê jî piştgirî dan çalakiyê. Dayika Aştiyê Şêrîn Bor ya di serdanê de axivî got polîtîkayên tecrîdê qet nayên qebûlkirin, divê daxwazên girtiyên me demildest bêne bicihanîn. Li aliyê din Dayika girtiya bi navê Seda Dîlek Baykan jî ji bo keça xwe ya girtî ji Enqerê mala xwe bar kir çû Amedê û tevli Nobeta Edaletê bû. Dayika Dîlek Baykan diyar kir ku keça wê Seda Baykan li girtîgeha Amed Tîpa tê ye û got keça min sûc nekiriye lê dewletê ew sûcdar kir. Li Bursayê li dijî saziyên înfazê êrîşeke bombeyî hatibû kirin û keça min sûcdar dikin. Ev bêedaletî ye û nayê qebûlkirin. Dayê Dîlek got, Ez ji Enqerê hatim Amedê û min xaniyek kirê kir, mala min bi ritûbet e lê xem nake. Polîsan li stasyona trênê ji min re gotin vegere, min got ez venagerim. Keça min qutiyên pêlavan tejî pere nekirine. Me kesek jî nexapandiye. Zaroka min li ku be, ez ê jî li wê derê bim. Ez li pişt keça xwe me. Mazlûm Îşliyê di greva birçîbûnê de jî banga xwedî derketina li berxwedanê kir. Bi rengekî bêhiqûqî ev 124 sal ceza li Mazlûm Îşlî hatiye birîn. Îşlî kete greva birçîbûnê ya ku ji bo azadiya Rêber Ocalan hatiye destpêkirin. Bi rêya malbata xwe peyam şand, diyar kir ku koma duyemîn greva birçîbûnê dewr girtiye û wê çalakiya wan heta 15 Sibatê bidome. Mazlûm Îçlî got, Armanca me ya sereke ew e ku tecrîda li ser Rêbertiyê bi dawî bibe. Me tu car tecrîda li ser Rêber Ocalan û hevalên wî qebûl nekiriye, em ê ji vir û şûnde jî qebûl nekin. Ev greva me ji bo hinekan hişyarî ye. Divê gelê me û kesên aştîxwaz xwedî li vê berxwedanê derkevin. Mazlûm got, Ez bi Bahattin Erkaplan re em di koma duyemîn de cih digirin. Banga me ji malbata Erkaplan û gelê Kurd re ew e ku bi xurtî û lehengî xwedî li berxwedana me derkevin. Ez bi ruhê berxwedanê her kesî silav dikim heta ku rêbertiya me azad nebe, tu kes jî azad nîne divê her kes vê rastiyê bizane. Jinên Botanê jî ji bo ku balê bikişîne ser tecrîda li Îmraliyê ji Rêber Apo re gore û lîf rêsiyan rêsandin li navçeya Cizîra Şirnexê. Tevgera Jinên Azad TJA ji bo balê bikişîne ser tecrîda giran a li ser Rêber Apo û grevên birçîbûnê yên ku li girtîgehan hatine destpêkirin li avahiya Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan dem Partî kom bû. Jinên kombûn ji Rêber Apo re gore lîf û falîne rêsan. Di bernameya jinan de Hevseroka dem Partî ya Cizîrê Denîz Yildirim axivî. Diyar kir li dijî tecrîdê rabûn erkekî mirovî ye û daxwaz kir ku her kes li dijî tecrîdê dengê xwe bilind bike. Piştî axaftinan jinan bi kilam û dirûşman bijî berxwedana zindanan çalakiya ku girtiyan daye destpêkirin silav kir. Bername bi rêsandina gore û lîfan berdewam kir. Li Şirnexê jî jin kom bûn û lavahiya DP'ê gore çêkirin. Gore lîf û fanîlên ku tên çêkirin wê bi rêya şandeya ku biçe Gemlîkê re ji Rêber Apo re bên rêkirin. Lalê din li Şirnexê bi ser qûşan de girtin li girtîgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistan êrîşên li ser girtiyan berdewam dikin. Bênavber girtiyê bi navê Uğur Temel ji girtîgeha Şirnex Tîpa T bi telefonê bi malbata xwe re axivî, diyar kir ku zextên li ser wan zêde bûne û bang kir ku şandeyeke ji parêzvanên mafê mirovan biçe serdana wan. Temel ji malbata xwe re got, Di koxuşa me de betanî tune ne û nadin me. Em du kes tenê hene. Hevalê min nexweş e û divê emeliyat bibe, televîzyonê nadin me û têkiliya me jî bi dinyayê re birîne. Şeva din bi ser qowişa me de girtin, pirtûkên me û amûrên me hemû desteser kirin. Îşkence li me kirin û piştre kamera li qowişa me bi cih kirin û dixwazin hemû axaftinên me jî guhdar bikin. Birayê Uğur Devrîm Temel nerazîbûn nîşanî vê êrîşê daye û got, Girtîgeh cihên tarî yên dewletê ne, em ji rewşa birayê min Uğur bi fikar in, em daxwaz dikin ku dengê wan bê bihîstin. Divê hemû sazî mafê mirovan û hemû rêxistinên siyasî dengê girtiyan bibihîsin. Pêwîst e vê mijarê têxin rojeva parlamentoyê. Girtiyekî din ê nexweş jî jiyana xwe ji dest da. Girtiyê nexweş Mehmet Guvcîn li nexweşxaneya ku dihate dermankirin jiyana xwe ji dest da. Mehmet Guvcîn li girtîgeha Şirnex Tîpa T dihate girtin. Beriya heft mehan bi hinceta endamtiya rêxistinê hatibû girtin û dihate darizandin. Mehmet Guvcîn du meh bûn ku li nexweşxaneya Amedê dihate dermankirin û vê sibehê jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Mehmet Guvcîn wê li Cizîrê Goristana Asrî were oxirkirin. Li Nisêbîn, Gever û Farqînê operasyonên qirkirina siyasî li Farqînê sê kes hatin binçavkirin. Îro danê sibehê polîsan li navçeya Farqîna Amedê bi ser malan de girtin. Di serdegirtinan de welatiyên bi navê Hebûn Erîmfîl, Toprak Kars û ciwanê bi navê Mehmet ku paşnavê wî nehat zanîn Binçav kirin Sedema binçavkirina ciwanan nehate zanîn û hat diyarkirin ku her sê kes jî birine Fermandariya Cendirmeyan ya Farqînê. Serê sibehê wekî din jî dîsa li Nisêbînê polîsên dewleta Tirk girtin ser mala Hevseroka DBP'a Nisêbînê Remziye Beyhan deriyê mala wê şikandin û ew birin Midûriyeta Polîsan a Mêrdînê. Li taxa Orman ya navçeya Colemêrg Geverê jî polîsên Tirk avêtin ser du malan û Mustafa Bor binçav kirin û birin Emniyeta Geverê. Rojnamevan Pexşan Ezîzî piştî çar mehan lêpirsînê şandin girtîgeha Evîn. Li gorî medya navxweyî ya Îranê doh êvarî piştî çar meh lêpirsîn, Rojnamevan Pexşan Ezîzî ji beşa 209 a girtîgeha Evîn vêguhestin beşa jinan a heman girtîgehê. Li gor heman çavkaniyê rojnamevan Pexşan ji dema hatî binçavkirin ve ji hemû mafên xwe hatiye bêparhiştin û nekariye bi riya telefonê jî bi malbat û parêzerên xwe re biaxive. Malbatên şehîdan gotin dengê xwe bidin ew kesê ku li Çiyayê Şengalê şer kiriye. Ji bo hilbijartina parêzgehan ya 18 Kanûnê êdî bi tenê çend roj mane û li Şengalê jî amadekariyên çûna ser sandoqan û xebatên bi serxistina namzetên padê di çend rojên dawî de geştir bûye. Rêveberiya Xweser ya Şengalê hilbijartina Encumena Parêzgeha Mûsilê ji bo çareserkirina pirsgirêkên îdarî yên Şengalê wekî gaveke girîng dinirxîne û bi hedefa misogerkirina mafê xweseriyê amadekariyên xwe dimeşîne. Herî dawî li Şehîdgeha Şehîd Dilgeş û Şehîd Berxwedan bi pêşengiya Rêveberiya Xweser ya Şengalê û Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ bi malbatên şehîdan re civîneke berfireh hat lidarxistin. Namzetê PADÊ yê di lîsteya Yekitiya Gelên Nînowayê de. Qasim Keşko jî beşdarî vê kombûnê bû. Yek ji dayikên şehîdan ku beşdarî civînê bû dayê Pakîze Celal destnîşan kir ku Qasim Keşko di fermanê de parastina Çiyayê Şengalê kiriye. Got hêviya me ew e mirovê li Çiyayê Şengalê şer kiriye bi ser bikeve, dengê xwe bidin xwe û bidin partiya xwe û xortên Êzidiyan. Namzetê PADÊ yê di lîsteya Yekitiya Gelên Nînowayê de Qasim Keşko jî destnîşan kir ku ew bi saya ked û xwîna şehîdan hatiye vê astê û got armanca me keda şehîdan vala neçe û temsîleke me ya siyasî hebe. Wacibê me çi ye li vê derê? Ev ked neyê windakirin û ev te'b neyê windakirin. Û ez sozê dem ji malbatê şehîdan re min di gelek ciha jî got. Û min hêvî hîna hûn min wek zarokî ji xwe hesab bikin. Ev roja jî kurê we me, zarokê we me dawa gunheş tê der. Em çend bêjin da ku babê aka ked di li ber van însanan de dayîn, 100% mustehîl e însanek cihê ê kesekî bigire ku ne di ber dest bê, ked ku zehmetik a dayîn. Lê pa ez xwe dibêhnim, ez jî zarokek im. Zarok ji vî milet weka çawa wan însana xwe ji me hema re hesab kirî, evro ez jî zarokê vî miletî me û bawer bikin tiştê ji destê min bê û heka Xwedê rêberî û em çon bi keda milet, bi keda van xorta û bi keda şehîdên me dayîn ta însanên êd me şehîd bûyîn bi keda van însana karî ez li pêş ê malbatê şehîdan re ez êkserî çi tiştî pêş pêşiya wan nîne. Me divî evro Keda van însana bi tune neçê, keda van xorta a van şehîda bi tune neçê, temsîleka ma siyasî hebê. Ji bo jinûve avakirina bajarê Dêrikê banga alikariyê hat kirin. Komeleya Dostaniya Bajarên Friedrichshain Kreuzberg ê Almanya û Dêrikê ê Rojavayê Kurdistanê ji bo jinûve avakirina bajarê Dêrikê dest bi kampanya alîkariyê kir. Komeleyê li ser mijarê daxuyanî da bi bîr xist ku meha cotmehê ve artêşa Tirk binesaziya sivîl a li herêma Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike hedef û bombe dike. Hat ragihandin ku qadên xizmetguzariyê ya av û enerjiyê, dibistan, qadên petrolê, febrîqe, depo û berhemên çandiniyê ji vê bombardûmanê zerareke mezin dîtine. Di daxuyaniyê de hat gotin, Em dixwazin di mijara jinûve avakirina binesaziya rûxandî de bi taybetî ji avakirina dibistanan ji bajarê xwe yê dost re bibin alîkar. Ji ber ku têkoşîna wan a ji bo avakirina civakeke demokratîk divê bê destekkirin. Bi komkirina alîkariya pereyan em dixwazin bibin alîkar. Rêveberiya Xweser jinek û pênc zarokên DAIŞ'ê radestî Brîtanyayê kirin. Li gorî nûçeya ku malpera fermî ya Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro weşandiye, rojên pêncşem û şemiyê şandeyek ji hikûmeta Brîtanya serdana herêmê kir. Şande ji Konsolosê Giştî yê Brîtanyayê yê Hewlêrê Katrin Shaw, Sekreterê Yekem ê Karûbarên Siyasî li Nivîsgeha Qiraltiya Yekbûyî ya Karûbarên Sûriyeyê Andy Scott û Sekreterê Duyem ê Karûbarên Siyasî li Qiraltiyê Nicola Moss û şandeya pê re pêk dihat. Şandeya Brîtanya ji aliyê Cigirî Hevserokatiya Daîreya Têkiliyên Derve Robel Beho, Endamê Desteya Rêveber a Daîreya Têkiliyên Derve Xalid Îbrahîm û Nûnera YPJ'ê Lana Hisên ve hat pêşwazîkirin. Robel Beho di hevdîtinê de êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê vegotin. Diyar kir ku dewleta Tirk binesaziya herêmê û saziyên xizmetguzarî dike armanca xwe. DAIŞ sûdê ji êrîşên dewleta Tirk digire û bang li civaka navneteweyê kir ku derbarê dosyeya DAIŞ'iyên girtî û malbatên wan de erkên xwe bi cih bînin. Nîkola Moss pêkanîna biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254 an wekî Riya yekane ya çareserkirina aloziya Sûriyê û misogerkirina ewlehî û aştiya mayînde nirxand. Di dawiya hevdîtinê de Rêveberiya Xweser jinek û pênc zarokên ji malbatên çeteyên DAIŞ'ê yên xwedî nasnameyên Brîtanî radestî şandeyê kirin. Û nûçeya dawî Gudan Nêrje xelata Azadiya Ramanê ya Sakharov dan Jîna Amînî. Malbata Jîna Emînî, parêzer Salih Nîkbet, parêzvanên mafên jinan Efsûn Najafî û Mersedeh Şahînkar jî beşdarî merasîma ku li Strasbourgê li Parlamentoya Ewropayê hate darxistin bûn. Beriya merasîma xelatdayînê du civînên çapemeniyê pêk hatin. Yekemîn ji aliyê Seroka Parlamena Ewropayê Roberta Metsola ve hat organîzekirin. Metsola got, Xelata Sakharov a ji bo azadiya ramanê ya îsal ku ji bo bîranîna Jîna Emînî û tevgera. Tevgera Jin Jiyan Azadî tê dayîn ji bo hemû jin, mêr û ciwanên wêrek ên ku tevî zext û zordariya Îranê têkoşîna xwe ya mafdar didomînin di asta serbilindiyê de ye. Parlamentoya Ewropayê dengê we dibihîse û piştgiriyê dide we, hûn ne bi tenê ne. Civîna din a çapemeniyê bi pêşengiya Cîgira Serokê Giştî ya Parlamena Ewropa ku ji Koma Sakarovê berpirsyar e, Hedîdî Hotala ve pêk hat. Hotala jî got, PE'yê îro jî wekî her dem bi gelê Kurd û jinan re di nava piştevaniyê de. Parêzer Salih Nîkbeht wekî nûnerê malbatê di merasîmê de peyama dayika Jîna Emînî Musxan Eftexarî xwend. Di nameyê de hat gotin, Êşa Jîna ji bo min bêdawî ye û ji bo her mirovek li cîhanê nemir e. Ez di wê baweriyê de me ku navê wê dê li kêleka navê Jeanne d'Arcê wekî sembola azadiyê bimîne. Ez ji warên ku Jîna ya nemir lê ji dayik bûye, spasiya malbatê yên bêdawî radigihînim û hêvî dikim ku hûn ê bi biryarbûna xwe bi xurtî û serbilindî li ber xwe bidin. Dewleta Îranê destûr neda ku malbata Jîna Emînî ji bo wergirtina xelata Sakarov.